Dubare silav bînerên me. Navenda Ragihandinê ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn bi daxuyaniyekê ragihand ku li bajarokê Dirince a Kantona Dêra Zorê êrîş li dijî bendeke wan pêk hatiye. Di encama êrîşê de yek ji endamên Hêzên Ewlekariyê şehîd bûye û du jî birîndar bûne. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku îro piştî nîvro kesên nenas li motorsiklêtekê siwar bûbûn û bendeke kontrolê ya hêzên ewlekariyê kirine armanc. Di dema armanckirinê de hêzên ewlekariyê bersiva êrîşkaran dan û di encama êrîşê de yek ji endamên hêzên ewlekariyê şehîd bû û du jî birîndar bûn. Her wiha piştî revîna êrîşkaran hêzên ewlekariyê tefeîlî ketine nava tevgerê û ji bo lêgerînê herêm dorpêç kirine. Navendê destnîşan kir an jî piştrast kir ku hewldanên bi vî rengî dê wan ji erka wan a parastina ewlehî û aramiyê dûr nexe û dê şopandina her kesê ku dixwaze ewlehiya gel û herêmê têk bibe berdewam bikin. Her wiha bang li gel kir ku bi hêzên ewlekariyê re alîkar bin û her çalakiyekî gumanbar ragihînin ta ku sûcdar werin eşkerekirin û bêne cezakirin.